Jiyan Hisên, endama Koordînasyona Kongra Star ya Rojava. Rojhilata Navîn di krîzeke pir dijwar derbas dibe. Krîzê ku niha herî dawî em dikarin bibêjin şerê ku niha diqewime di navbera Îsraîl û Îranê her du hêzên hegemonîk yê ku em bibêjin dixwazin hegemoniya xwe li ser Rojhilata Navîn li ser cîhanê bikin. Ê ev şerê ku di navbera wan derketî rastî ne tenê em bibêjin bandorê li ser her du dewleta tenê dike. Tenê Îsraîl bandor dibe, tenê Îran bandor dibe na. Tersî wê, ev şerê ku diqewime ji ber ku em bibêjin Îran dewletek ji dewletê Rojhilata Navîn e. Dema ku ev Rojhilata Navîn dikeve krîzekê bandora xwe li tevahî herêmê dike û li seranserî derdora xwe jî dike. Ji bo wê jî aloziyên ku niha tên jiyankirin aloziyên pir dijwar in. Şerên ku dijwar dibe, birçîbûn e, talankirin e, koçberî ye. Ev giş bandora vî şerî û ev alozî her ku here wê kûrtir bibe. Ji ber ku em zanin hêzên hegemonîk mîna Îsraîlê dixwazin hîn bêhtirî xwe hêza xwe xurt bike, bibe hêzeke hegemonîk, vê sedsalê êdî ew karibe vê demê bi rê ve bibe. Li kêleka wê jî Îran jî ne hêzeke em bibêjin pir biçûk e, ji ber ku bandora wê di hundirê dewletên pêkhateyên ereb, em bibêjin dewletên erebî di Rojhilata Navîn pir bandor bû. Ji ber ku dihat naskirin ku hêzeke em bibêjin madeyê wê newewî hene, di wê demê de pir hêz ji bo wê ditirsiyan. Lê tenê ne ji bo mijara newewî ev şerê ku niha diqewime. Şerê ku niha diqewime rastî şerekî pir dijwar e. Heger berdewam bike wê gelek krîza bi xwe re bîne, krîzên aborî, krîzên civakî, krîzên meselen di her alî de wê gelek krîza bi xwe re bîne. Ê heger ev krîz berdewam bike yanî êdî ev gel ber bi tunekirinê re dere. Ev pêkhateyê ku hene li beramberî tunekirinê ye. Taybet em bibêjin di van çend salên dawî her ku diçe aloziyên şer hîn girantir dibe. Şerê ku niha diqewime jî şerekî pir dijwar e. Di nava hêzên herî desthilatdar yê ku em bibêjin cîhanê bi rê ve dibin. Yanî şerê dawî yê ku ana em bibêjin di rojeva seranserî cîhanê derketiye holê, meselen şerê di navbera Îsraîl û Îran de ye jî. Ê ev her du hêz jî her kes dizane. Meselen Îsraîl çiqasa bandora wê li seranserî cîhanê heye, çawa dixwaze bive hêzeke hegemonîk vê cîhanê giştî jî birêve bive. Di heman wextê de jî meselen Îran jî dewletek em bibêjin di hundirê Rojhilata Navîn de ye, dewleteke erebî ye. Lê hişmendiya dewleta erebî jî tê naskirin bi çiqasî olperestiyê, necetperestiyê li beramberî tevger, rêxistinê ku meselen ji bo xwe kar û xebat dike çiqasî em bibêjin heger em îro ro behsa li seranserî hukmên dewletan bikin meselen li cîhanê bikin hîn darvekirin ti dewleta tune ye lê em bibêjin Îran dewleta Îranê heta ro vê kêliya ku niha em tê jiyan dikin jî hîn darvekirin li cem wê berdewam dike yanî desthilatdar e, olperest e, necetperest e gelekî dijwar di vî alî de. Ji bo wê jî ev hê şerê ku niha diqewime him şerekî hegemonî ye him şerekî aborî ku çawa her kes Ji bo aboriya xwe hîn qezenc bike, di nava hêzên ku em bibêjin aboriyê ku çawa her qasî van aboriyê xwe berfirehtir bikin, em dibînin jî mesela ev şerê ku niha vê dema dawî derketiye di navbera di qutba em karin bibêjin meselen Rûsya, Sîn, Îran, Tirkî wek cebhakê tê naskirin, li kêleka wê jî Îsraîl, Amerîka û hinek dewletên dîtir yê ku pêr dibin eleqedar ku çawa li beramberî hev vî şerî dikin. Ê ev şer jî tê xwanê kirin. Meselen ev çend salê dawî şerê di orta Ukrayna û Rûsya de, yê dawî di orta Îsraîl û Filistîn de, ê herî dawî jî em ana behs dikin yê Îsraîl û Îranê de jî. Ev şerê ku niha diqewime jî rast e ku qurbaniya van şera dide dîsa piranî jin û zarok in. Lê dîsa jî em dibêjin ev şer êdî çareseriyê neyne. Her xwîn rijandin e, her çareserî tune ye, her her yek ji wan dixwaze bibe hêzeke hegemonîk vê cîhanê bi rê ve bibe. Ji bo wê jî meselen em bibêjin rêbertiya me Rêber Apo ji 27 Şibatê de meselen çareseriyek derxist holê û bankeke dîrokî kir. Ew banka dîrokî got yanî Heta kengî wê şer li cîhanê dewam bike? Heta kengî wê di herêmên Rojhilata Navîn di nav krîz û aloziyên aborî de bi, jiyanî de bi, di nav şeran de bi? Ji bo wê jî ew banka ku 27 Şibatê bank kir rastî pir bandorek kir. Banka Aşîtî û Civaka Demokratîk êdî dibê bes e ji xwînrijandinê de, bes e ji lêdanê re, bes e ji pevçûnê de. Êdî dem hatî dema ku em pirsgirêkê xwe çareser bikin, em civakeke demokratîk ava bikin, Em êdî bi aşîtî û aramî jiyan bikin. Ê ev pêngava ku pê bang kir û ew banga wî rastî li seranserî cîhanê, Rojhilata Navîn, li her çar perçeyê Kurdistanê erêniyeke pir mezin dît. Ji ber ku ev pirsgirêka dema ku Rêbertiya me vê pirsgirêkê çareser dike rast e belkî destpêkê ji bo pirsgirêka Kurd, mafê Kurd, hebûna gelê Kurd, netewbûna. gelê Kurd, zimanê gelê Kurd ku bê misogerkirin di her çar aliyên em bibêjin ku Kurd lê jiyan dikin û ji derveyî welat lê li kêleka wê jî ji bo tevahî Rojhilata Navîn ji ber ku em îro ro dinerin li seranserî em bibêjin herêmên Rojhilata Navîn qirîz hene. Heger em rewşa Sûdanê binerin, li Efxanistanê binerin, em li Yemenê binerin, em li Mesir binerin, em li Tûnis binerin li her derê qirîz heye. Ji bo wê jî ev banga wî rastî çareserî ye. Heta di vê de di Rêbertî di nav nirxandinê xwe pir behsa şerê ku niha derdikeve behs dikir jî mesela şerê ku wê di orta Îsraîl û Îranê wê çixwasa bandor bike heta ji bo Îsraîl jî çareserî danîbû ku çawa îdî ew jî ji ber dev ji kuştin û lêdan û êrîşa berde îdî ew jî ber bi çareseriyê û civaka demokratîk ku çawa xwe bike demokratîk di nav gelê xwe de û di heman wextê dikaribe çareseriyeke demokratîk li seranserî Rojhilata Navîn û cîhanê bike. Ji bo wê jî ev dema ku Rêbertiya me vê nexşereyê eşkere dike, ev nexşere ji bo tevahî Rojhilata Navîn e. Çareserî çi ye? Banga Rêbertiyê, Rêber Apo dema ku banga aşîtî û civaka demokratîk kir, ji ber ku rastî Rêber Apo di nav hêz û berxwedana ku li wir jiyan kir, Ku li wê de îdî kir dibistanek minefîsto hazir dikir li kêleka wê jî şer û aloziyên ku li seranserî Rojhilata Navîn û cîhanê cî dişopan îdî gerek çareserî ji bo wê bê dayîn. Li gorî Rêber Apo dibêje li gorî hev şerê ku niha diqewime banga wî ew bû li gorî sîstema heye ku em xeta xwe yê sêyemîn pêş bixin. Xeta me yê sêyemîn çi bû jî? Em ne bi hêzên dewletê re ne, em ne bi hêzên ê ku meselen Dibêjin em muarad in li beramberî dewletê ji ber ku her du hêz ji bo xwe kar dikin, ji bo ku dîsa bibin xwedî dewlet, xwedî hebûnekî û bandora xwe û yanî gelekî zextê li gel bikin. Ê me me got xeta me yê sêyemîn ew e ku gel bi xwe bi xwe xwe bi rê ve bibe. Îdî li beramberî heqwase êrîş çawa parastina xwe yê rewa bike, çawa xwe bi rêxistin bike, çawa xwe perwerde bike, îdî gel bi xwe bi xwe xwe bi rê ve bibe. Dema ku gel bi xwe bi xwe xwe bi rê ve bibe, me ev jî di hundirê tecrûbeya xwe ya Rojavayê Kurdistan, Bakur û Rojhilatê Sûrî em bibêjin Ev di 14 sal tekoşîn û berxwedan destpêka şoreşê em bibêjin gelê Kurd pêşengtiya vê şoreşê kir, lê piştre hêdî hêdî me dît êdî tevahî pêkhateyên di Bakur û Rojhilatê Sûriyê jiyan dikin, wan jî cihê xwe di hundirê vê şoreşê digirt û xwestin xwe bi rê ve bibin, destkeftiyê xwe biparêzin. Êdî em bibêjin di hundirê Bakur û Rojhilatê Sûrî bi xeta sêyemîn ya ku me dest pê kiribû, me projeya Netewa Demokratîk, Biratiya Gelan, tevahî gel û bawerî û pêkhateyên ku li vê de hen bi hev re rûdinên nîqaş dikin, pirsgirêkê ku heye çawa çareser bikin, li beramberî êrîşa çiqasî parastina xwe rewa bikin, çawa xwe bi rêxistin bikin ji komîn, sazî, meclis li beramberî êrîşê ku heye. Ji bo wê jî çareserî ev e. Li gorî heqwase êrîş heger dijwar bibe, heger gelê me ne bi rêxistinkirî be, heger ne xwe gel ne bi xwedî israr û biryar be, Em ê nikaribin van êrîşana têk bivin. Ji bo wê jî em bibêjin yanî bandora vî şerî wê her kûrtir bibe, wê hên bandortir bikin. Belkî ev demek em dibînin agirbest jî hatî ragihandin. Heger agirbesteke demkî be jî lê em zanin ev hêzana her dixwazin li ser hesabê gel û taybet jin û zaroka berjewendiyê xwe hîn xurtir bikin, aboriya xwe hîn xurtir bikin. Ji bo wê jî çareseriya ku niha em dibêjin di vê demê de taybet di vê sedsalê em bibêjin êdî bes kuştin û qirkirinê re bes ji talankirin û wêrankirinê dem dema aşîtiyê û civaka demokratîk ji ber ku rêbertiya me jî ji 27 Şubatê heta roja îro her ban dike dibe êdî dem dema aşîtiyê ye dem dema civak xwe bi xwe bi rê ve bibe. Ji bo wê jî êdî ev çareserî ne tenê ji bo gelê Kurd e, ne tenê ji bo mafê Kurd mafê xwe biparêze, hebûna xwe û nasnameya xwe û çanda xwe biparêze, Êdî ev çareserî, ev bang ji bo tevahî Rojhilata Navîn e, ji bo cîhanê ye, wê bandoreke erênî bike. Ji ber ku dema ku Rêbertî ev banga dîrokî bang kir, rastiyê em bibêjin li seranserî cîhanê, Rojhilata Navîn, Kurdistanê, êdî her kes ev bang erê kir, qebûl kir û ji bo wê di nav kar û xebat de ye û hewldanê de ye ku em bibêjin êdî em bibêjin bes e ji talankirinê, ji qirkirinê, ji kuştinê û wêrankirinê û koçberkirinê, dem dema aşîtiyê, Dem dema civaka demokratîk e û ye ku pêşengtiya vê civaka demokratîk bike, dîsa jî jin be, jin bi hêza xwe, bi baweriya xwe, bi rêxistina xwe wê karibe vê civakê ava bike û wê bibe nimûne wek ku em e çawa şoreşa Rojava, Bakur û Rojhilatê Sûrî ev destkeftiyê jin me bi dest xistiye, em bi jinên Sûrî re, bi jinên Rojhilata Navîn û bi jinê cîhanê re em karibin bêjin îdî em bi ber bi aşîtiyê û civaka demokratîk ve herin.